Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro jî me hazir kiriyê dibêje, Şûjina çavê xwe nabînê, derziya çavê xelkê dibînê. Ji xwe em niha li nava bajar in, em bimeşin, herin bigerin ka bêwelatiyê me çi wateyê didin vê gotinê gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Gelkî bi xêr ser çavê me ehlen we sehlen ya. Çawayî baş î? Walla Xwedê Teala te bihêle rehma Xwedê dê bavê te be înşallah wê baş be. Elhamdulillah înşallah. Gotinek pêşiya heye. Gotina me pêşiya dibêje şûjina çavê xwe nabîne derziya çavê xelkê dibîne. Mana vê gotine çi ye? Bi Xwedê ev e wek mulahezakê yanî di mujtemeyê me de çêbûye bê çi rê. Meselen îro eybek me hebe, eybek gelkê xurt hebe li ber çavê min nexuyaye. Bes mulahezak biçûkekê vînim ez kar bikim teyare law ba derziyê piçika ki ma çawa çêbû gidiyano ji bo Xwedê. Bi Xwedê ema maniya wê teqrîben wê ev bile ye xalê min. Ez spasiya te dikim. Ez jî a te dikim û rehma Xwedê li dê bavê te be û gelkê bi xêr. Birayê delal. Sela ser çavan. Xweşî û rehetiyê ji we re dixwazim qurbanim. Sax be sax be Rabbî. Çavê min e hebîbî. Merhaba. Ser çava gelkî bi xêr alif sehlen. Çayê baş rehet? Sax be elhamdulillah Xwedê ji we razî be baş in. Hûn baş bin em jî baş in. Sax be elhamdulillah em jî baş in. Em karin te nas bikin? Ez Xelîl Dawûd Qado min ji bajarê Dirbêsiyê min. Emrê xwe giş li bajar basî. Emrê min teqrîben dor 64 sal e. Ez mewalîdê 1959 im Dirbêsiyê. Emrê dirêj bê ser seran ser çavan. Birayê Xelîl gotinek pêşiya heyê. Dibêje şûjina çavê xwe nabînê derziya çavê xelkê dibînê. Mana vê gotinê? Tiştek ji heyata xwe fehm nekirî. Hala tu xwe halê xwe pir şûjin çavê te de yî. Qilçiqek ketî gepa min tu henekê xwe bi min dike. Berê xwe biselihînî xwe islah bike talî henekê xwe bi xelkê bike. Ez dibêm mana wê wê ev be. Vê mana hanê tu bidê maneyek din ê meselen wekî din çawa tê gotin gelek mane ji vê gotinê re hene hela. Erê mana wê yanî ana ez însankî şas bim ez henekê xwe bi xelkê gişî dikim hayê min ji min tune yanî. Hala tu xwe biselihînî tu xwe islah bike veger li ser adat û teqalîdê bav û kalê xwe wenda neke û xwe islah bike dûr henekê xwe bi xelkê bikin. Sankî gişaz bi nabe henekê xwe bi xelkê bike. Eno ew xulqeten şaş e, karî giştik şaş e, henekê xwe bi xelkê dike. Divê mere însankî salih bi islahê çêke, alemê ser hevdû vegerîne, yekî karekî xerab bike mere kar wî rexne bike. Yanî wextê tu wî rexne bikî jî civak wê te qebûl bike. Bes ez însankî şas bim û ez henekê xwe bi xelkê bikim, wê xelk bike law ji xwe lê bine ya. Ji xwe fedî nake ev zilam meselen. Bira eqel şiye me xwe esleh bike, du peyvê xwe ji camê re bêjî, nav civakê camê re rûnê. Ev karê ha nekirî, henekê xwe bi filankeso dike û filankesê dike. Te spas dikin. Ya hela ser çava gelkî bi xêr ahlen û sehlen. Sax be. Merhaba. Ahlen selema ser çava. Çay baş e. Sax be. Em karin te nas bikin. Sax be. Ez Hecî Xidir im. Di Lijna Silhê de me ev neh sal ji belediyê Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava mamo. Mamo gotinek pêşiya heye. Dibêje şûjina çavê xwe nabînê, derziya çavê xelkê dibînê. Mana vê gotinê tê kar ji me bêj. Ya ji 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 kevn de ye, ji bav û kala de ye. Gotina pêşiyê, gotinê pêşiyê jî giş hikûmet in. Ha, mîthalen ez ê ji te re bêjim, mînakekê ji te re bêjim, wek Erdogan. Erdogan kuştina xwe û zariyê Kurda nabîne ke 40,000 mal gund xera kirin şewitandin û bi ropê di bi drona û bi teyara li zarok û li medeniyê Kurda dixe û li Rojava dixe li ber çavî nexuyaye. Lakin dibê Filistîn, Îsraîl li zarokê Filistîniya dikujin. Em jî dilê me diêşe ser zarokê Filistîniya, neke naêşe. Bes tu çima şûjina ber çavê xwe nabîne, tu derziya ber çavê Îsraîl dibîne. Ibnî, li bi xwe vegere, li xwe vegere Rojava ji roja ke ji 2011 de heya îro yek însan di hidûdê te de derbas nebûye, fîşekek tenê mermiyek navêtiyê te. Ka çi dawa te me re yê tu me dikujî? Tu ji Xwedê natirsî. Navê te jî tu misilman î yanî û jina te jî dibê navê wê Emîna yî, Hecî Emîna yî. Ulan her heca xwe nih bike. Tu erz û eyalê Kurda dihecirîne. Çiqwa hezar Kurd te ew hecirandine, di waş û kanî de ne, di mixeyemê din de ne. Tu çiqwa alem ji malê wan derxistine, mal û milkê xelkê te stendiye. Eveya mîthal ji însan şûjina ber çavê xwe nabîne, derziya ber çavê hevala dibîne. Spasiya te dikim. Em jî spasiya te dikin. Gelek spas. Sax be. Sax bi xanim. Merheba. Em te jî nas bikin mamo. Muhammed Masûm Ebû Fayîz ji Kurdistana Iraqê. Ser sera ser çava ye ehlen we sehlen. Em nefsa pirsê ji te bikin wek pirsa me ji apê xwe kir. Dibê şûjina ber çavê xwe nabînê, derziya ber çavê xelkê dibînî. Mana vê gotinê tê wê çawa ji me re bijî? Xwedê hey wek Hecî Xidir got. Yanî nefsa emeliyatê yî. Yanî li ser Erdogan bêtir ditebiqê. Bes kijan însan bê ke tadê li xeyrî xwe dike ma wan dihecirînê, li wan dixe. Tu tiştekî besît bike dibe filan kes û filan tişt kirî. Ha ha ev yanî wek derziya yanî ez çi bikim ez li ber çavê min nexwanî. Bes xeyrî min tiştekî besît bike ha filan kes û te filan tişt kirî. Kurê çima te wan te te hexwan te tişt xera kirine tu jî nabêjî ê min bi tiştekî besît min kirî tu ji min dibê wele te çi kirî. Eh. Ew spasiya te dikin sax be. Sax be Rabbî. Xwedê Saet xweş. dirêj kê. Sax be. Spas xweş. Belê bînerê me li vê derê gera me bi dawî bû bi gotinek ji gotinên me pêşiya ji xwe wek her hefte gotinên pêşiya em tînin ser ziman ji welatiyên xwe her kes û maneyekê didê ji xwe me wateya wê ji sê welatiyên xwe fêm kir yan jî bihîst her kesekî wateyek dayê wateya wê ya sereke dibêje bi kurtayî jî dibê ev kesayetê ke jêr tê gotin. Şûjina çavê xwe nabîne, derziya çavê xelkê dibîne, xwe naxe şûna xelkê û nafikire. Belê guhdarê me li vê derê em bi dawî dikin heta xelekek din bimîn nava xêr û xweşiyê de.